Piştî paşkewtkirina mûçeyan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bo hindê ku bişêtin mehane mûçê fermanberên xwe dabîn bikitin. Lê dîsa mûçê fermanberan bi diristayî nehatine dabînkirin û mûçe gîrobûneka mezin bi xwe ve bîntin û ev çende ziyan bo mûçexweran gehîntin. Jiyana vî miletî hemî bi mûçe ve girêda ye. Miletê me ne miletek pêşesazî ye. Bara pitirê mûçe xwarin. Yî mûçe xwar jî wextê mûçî wî neyêt. Heyvekê texîr bû, du heyva texîr bû, otomatîkî dê kar tê kirin ka zor kete ser jiyana wî. Ew pê tiviyêt ku bivêtin bo mala xwe bikiritin, neşêt dabîn bikit. Dê kar tê kirin li bazarê kit û kar tê kirin li jiyana hawelatiyan û heta li zarok û her însaneke di vî welatî de jî dê kar tê kirin kevte ser. Ne bi tenê mûçexor ziyandar bûyne, belku bazar bi giştî. Çunke nehatina mûçeyan pare kêm kiriye û bazar îflîc bûye û ziyan bi dikandaran gihandiye wek dikandar dine diyarkirin û dixwazin layanên siyasî pêk ve çarekê li vî baredoxî bikin. Min du dikanê sîkê de heyîn vê gavê. Bi xwedê gele car ez pêdeyî ez ji xew radibim ez dibêjim ma ez ê çim sîkê çi? Hema ez bo xwe enî ez dimînim di mal ve saet çar, pênc êvarî dê çend libek mirov anîn sîkê. Ev ve jî egerekî reîsî ev mûçe ekîd. Heger mûçe neyêt pare neyêt nav xelkekê de. Dikandar şûl nakin. Mixabinî cihê daxê heta vê gavê va her sê çar hizba neşiya xwe bikin êk jiyana vê xelkê xweş bikin. Eve êkiş egerê di reîsî ne. Heta hizbek bêt ser rê êk edî çi divêrê êk bê ser rê ya dî çi divêrê. Aborînasek jî pêşbîn kitin ku ziyanên mezintir bi bazarî û hewlatiyan kevitin. Heker hat û zî çareyekê li vê qeyranê nehate kirin. Ev hecmê qeyranê evroke kartêkirina wê geheşte qîmê gelek gelek mezin bû. Ji wî hedî derkeft evroke yanî emelek hebû, hîviyek hebû ya dilxweşker meselen gotî rîfrandûm dihête kirinê belkî ratibê di xelkekî çareser bibin. Teexîrbûna ratibê jî hate se. Hikûmet ya muflis e. Delîl me yê ser vê axiftinê heye, çimkî bi dehan cara axiftina serokwezîran ya hatiye kirinê, serokwezîrê hikmetê gotî em hikmetek in, gotî me îflas ya kirî û qeyran e û em ê di qeyranê de. Zêdetirî sê salan e Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji qeyrana darayî tinaltin û serarê paşkewtkirina mûçeyan û nedana mûçî heft mehan, meh ji seh rojan bûye 45 roj û zêdetir. Û vê çendê karîgeriyeke mezin kiriye ser jiyana hewlatiyan û nehatina mûçeyan jî hêjta rewş xirabtir lê kiriye. Re'at Omer, Kurdsat News, Zaxo.